بەلێ گۆداری هێژا وەک وێنزانن ئەف چەند ڕۆژین ێریشن لەسەر ڕۆژاوا yên taxên Kurdayê di Helebê Eşrefî û Şêx Mexsûd dewam dikin. Ev komên got êrîş dikin kî ne? Hedefê wan ji van êrîşa çi ne? Xeteriyê wan li ser şingal çi ne? Di derbarê vê mijarê de hem mêhvanê me hene. Yek em bêjin endamê ragihandina Yebeşê Hadî Elyas. Hem mêhvanê me ji Rojava hev serokê Peyedê Heval Xerîb Heso hem calekvanek jî em ê tevlî bikin ji Rojava. Belê em destpêkê bên bate Heval Hadî. Em gelek spasiya te dikin heke em bêjin îro te wextê xwe da em karibin ser van mijara xeteriyên got ser şingalê hene em nîqaş bikin. Spasiya we jî dikin, destxweşiya we jî dikin, destxweşiya dengê çira şingal dikin ku bûye dengê êzdiyekî li her derê ji vir heta bi Rojavayê Kurdistanê heta bi Efrînê her wisa dengê her çar parça jî tê diyarkirin. Em jî destxweşî li we dikin. Gelek Belê em bêjin hedefa van êrîşa tinê Heleb e yan jî xeterî ser şingal heye? Niha vê mirov bizanim ew ê êriş dikin kî ne yani. Ew ê êriş dikin grûpên îslamî radîkal in. Mesela weke Daeş, Cephetê Nesra, Hemzat, Emşad, Sultan Murad ev grûpên ku Tirkiye ava kirine û destpêka berî ku Sûriyê xera kirîn teşwîş Sûriyê te çêkirin ev grûp in. Niha hedef û armancê van grûpa diyar in. Çawa 38 sala 2014 dîsel Sûriye û li wan xeta berfireh bûn. Ji Idlibê wan hatine heta bi Dêre Zorê û ew xeta bêjin Reqa bû paytextê wan û hatine kirine Iraqê de bi xetetekî wan ku bêjin Şerq Lewsed, Tirkiye û Qetar û em bêjin Siûdî û ev dewletê Xelîcî dewlemend madî piştgirî kirin. Tirkiye manewî bi silaha û dewletê Xelîcî bi diravê xwe yanî madî dema wan kirîn. Ev grûp ew bûn, ev grûp in. Ev grûp sala 2014 diyar bû. Hatin derbasî Iraqê bûn. Iraqê sê mihafideyê Iraqê herî mezin girtin. Her wisa gelek wan ku jî çêkirin yek ji wan 38 sala 2014 hicûm kirine Şingalê di hezara însanê me girtin, kuştin. Heta niha jî çarenivîsê wan diyar nîne. Ev grûpin divîn bi dehma Tirkiye derbasî wan taxên Kurda bibin. Niha taxên Kurda li wê derê Şêx Mexsûd û Eşrefî hene ji xwe Efrîn 2018 de Efrîn birin. Piştî wê 2020 wan bû 19 bû girêspî û serêkanî û birin. Ev hemû jî coğrafiyê van êzdî tê de hebûn. Êzdî de hemû ji xwe Kurdê tê de jî gelekî danûstandê wan bi êzdiyar hebûn. Yani ne bes ku ser êzdî hema feqet wextê êzdî coğrafîkê de hebin ev grûp êrişî bike xeterîka mezin ser heye. Divên Kurda şo ji Efrînê vala kirin Kurdê ji Efrînê ji Şahba vala kirin 2018 ji Efrînê vala kirin hatin Şahbayê vala kirin. Piştî ku Colanê Cephetê Nesra Sûriye temamî girt hatine van taxa de êzdiyê wê derê him jî Kurdê wê derê ku welatparêzinê ku xwe teslîm nekirin hatine van her du محلên mezin Şêx Mexsûd û Eşrefî de. Belê gelek spas em Rêzdar Xerîb Heso hevserokê Peyedê tevlî bikin derbarî mijarê de. Belê dema te baş bê? Dem baş serceva. Em bêjin îro êrişên heke li ser Helebê em bêjin taxên Kurda têne meşandin taxa Şêx Mexsûd û Eşrefî. Ev êrîşane ji aliyê kê ve pêgihtin? Kîne van êrîşa pêgihînin? Hedefên wan çi ne? Niha ev roja sisî êrîş li ser taxa Şêx Mexsûd berdewam dike û bi tangên silahên çekên giran
تێدە بەکارانین و بەلکی بە حەزارەژی عەسکەر و چەتە و داعش و تەرور چه هەیە ئەو جیل دەردۆ بەتاقی کۆمکردنە ێریشێکی هۆڤانەیە سەر vê êrişê 5 mehine ev tax dor pêçgiriye ana kerebe nîne av nîne mawad xwarin ve xwendin nîne mustelzematên tenduristiyê qut bûne xeste ji dewrê derketine ev şerê ku di Sûriyê de tevayî tê kirin di vê sala ku derbas bûye de heta vê kilê serçê Mesûd û Eşrefiyê armanc jê ew e ku Sûriye bi vê hikûmeta teror bi vê hikûmeta çetewar nikane bibe dewletek nenavendî di navendbûnê de israr dikin dewletek merkezî de israr dikin li pişt vê dewletekî Kûr heye dewleta Kûr jî dewleta Tirkiye hundirê Sûrî de weke dewletekî peşartî kar dike hemû biryarê ku derdikevin ji Tirkiye derdikevin ne ji Şamê derdikevin eger ku bi destê hikûmeta Begwêz a Şamê ba wana peyman ittifak kiriye îmza kiriye pêşberî raya giştî tev de û ev peyman ji bo Sûriyê jî hêvî baweriyek pir mezin dide. gelek li şingalê komkujî girtin zorê musulman kirin çêbû wekî êzidekî ji wê derê hûn rewşawan çawa dibîn xeteriyeka çawa tê de ne merak dikin wele Yani ev çetene ev çetene û çete ferqê nake navbera êzdiye Müslmane Xristiyane çi dibe bila be ti ferqê nake çenkî çete û teror li ser esasê kuştina mirov kuştina jiyanê têkbirina îradeyê însana li ser vê xwe perwerde kiriye hişmendiya çetetî ev e û hişmendiyan navendbûnê jî ji vê tê yani navendbûna ku ew israr dikin û ku îrada gelan qabûl nakin ji vê tê eger ku ev çetena ev hikûmeta Begwêz an ev çetê ku bi ser vê hikûmetê ve xwe dihesbînin di zihniyeta qabûlkirina însan nabînin wê çawa ji bo civaka êzdiyetiyê bibînin vê jî nabînin ji bo wê jî êrişên hovane ev êrişî mezin bê ferq û cida di nava zarûka de ne dibên zarok ne dibên jin ne dibên erdar civakê didine berxwe ev civakê qetil dikin însan qetil dikin jiyanê qetil dikin ti ferq û cidayê nakine navbera va olaye û va pêkhatiye û çûku mezin ferqil cem van tune hema mezin ji van sê roja de 400 qezîfe 400 mal hatiye rûxandine 400 mal hatiye rûxandin demekî komkujiyê mezin tê nekirin sûcê mezin tê nekirin êzdî jî di taxê de di nava hewildanên parastinê de ne êzdî jî di nava taxê de parastina taxê dikin parastina xelkê xwe dikin. Belê belê herî dawî jî gotineka te hebe bi Kurtî Wala gotina dawî eger mesela piştgirî vêkirin helwestê me müşterek bin û baweriya me heye bi gelê me wê piştgiriyekî mezin jî bikin û dikin daha sereserî Kurdistan û li dervayî Kurdistan û hemû devereke Kurd lê jiyan dikin berxwedanekî mezin tê kirin û piştgiriyekî mezin tê kirin em ji vê de bawerin ku her kes cihê xwe de xwedî wê mewqifê be. belê belê gelek spas heval Xerîb Heso hevserokê peyedî heke tê mêvanê me bû gelek spas. Spas ji bo we jî serkeftinê dixwazim. Belê heval hadî em bêjin di vê alî de êketiya êzidiya çi qasî girîng e piştgiriyayek bikin. zanî niha welê Xerîb Heso jî got ne êzdî tune yani mirov ne piştgirtiya xwe ji bo êzdiya bê diyar kirin meselan salên 2014 hemû xelk li kêleka mesekin çawa hemû xelk hemû fikrên azadî ku dilê wan me dişewitîn yek ji wan Şêx Mesûd Eşrefî û Efrîn serê kaniyê Qamişlo û Dêrikê û Hesekê derî xweş me re vekirin. Belê em mêvana xwe carek van nûpel de xand em tevlî bikin piştre dîse vegerin bate. Belê dema te baş bê? Dema baştır be. Dem baş. Dem baş spas. Em bêjin di derbarê êrişên got li ser
Helebê îro pêketên di aliyê jin de heke em bêjin hêza jin yanî berçav e heke di şerê Daeş de herî zêde li ber xwe daye bêjin di Rojava de ya got herî zêde li ber xwe sekinî hêza jin bû. Çima îro li van taxan bêjin taybet jinê tê hedefgirtin? Belê wekî tu bixwe jî biliv dikî ji ber ku rastiya hişmendiya civak ev hişmendiyê ku dibêje destpêkê jinan bikujin. Dema Hitler destpêkê komkujiyê kir beramberê Yahudiyan beramberê Cûyan gotu bu destpêkê jinên wan bikujin. Çima? Ji ber ku digot ê ku çand dide, ehlaq dide, berxwedanî fêr dike, dîrok dide naskirin jin e. Eger tu jin qetil bikî, jin tu nebikî, tu koka wan jî dikarî zûha bikî carekî din ne ev aqliyet çîn dibe ne jî ev netev dikare hebûna xwe domdar bike. Îro aynı aqliyet bi rengê cihadîst ku em dizanin ev 2012 hatta roja îro bi hezaran navên cuda cuda hatin herî davî komkujiyên ku me li Şengalê dît, me li Efrînê dît, me Serêkaniyê dît, me li Girêspî dît nîşanê me de her carê jin hatin hedefgirtin. û rixmê wê jî jin xwe hem wekî hêza çekdarî hem jî hêza civakî xwe rêxistin kir. Xwe koşeyekî de tenê ev karê işte mêran e yan jî zilama ye ev alaqatê wê tenê mal e û zarokê ji vê aqliyetê em zû de derketin. Yani êdî em gihîştin vê astê ku civakbûyîn ji boî me esas e û civakbûyîn jî bi yek rengî nabe. Civakbûyîn bi her du rengan, bi hevsengiya her du rengan çêdibe. Viya me cîhanê re ispat kir. Me viyan ji Rojavayê Kurdistanê jî ispat kir, me li Şengalê jî ispat kir. Îro taban êriş herî zêde ser wê tê kirin. Ji ber me gotiye eger dixwazî netewekî xilas bikî, zanistekî tune bikî, aqliyetekî hilveşînî tu pêwîst e kokê wî zûha bikî. Îdî rastiya civak de rastiya mirovahiyê de û rastiya çêbûn û avabûyînê însan de jî jin esas e. Îro Helebê de jî rastî jî di 2012 heta roja îro bê hempa, bê rawestandin berxwedaniyekê heye. Rixmê dorpêçê, rixmê talanê, rixmê êrişê jî ev milletê me wê derê rojekî rojan ne paş te gava bitin, ne jî gotin em westiyan, ne jî gotin em nikarin. Taybet wek jin. Îro jinên ku wê derê de hat rêxistinkerî nav kolanan da, nav çeperê şer de hene, di grûpên me yê asayişê ku wê derê de hene, nav çeperan de hene. Heman demê dayîkên me ê ku nikarin çeperan de biçin mevziyan de berxwe bidin yan ji mevziyan de parastinê bikin, pişt mevziyan de ji bona şervanê xwe çi dikarin bikin. Di nav civakê de çawa civak bikaribin motîve bikin ku ev berxwedanî eger nebe, ew qas destkeftiyên ku me dest xistiye ev hemû jî dê hilweşe. Êdî civak vê hişmendiyê pir baş dizane. Ser vê esasê jî çima êrişê jinan tê kirin. Mesela dibêje ez dîjî Qesedê şer dikim, bes heman demê de jî hawan û obûsê xwe bê navber davêje, çep û rast davêje. û planî kî birîndar dibe yan jî kî şehîd dikeve jin û zarok. Hatta yani ev têkoşîn û ev berxwedaniya du roja de du jin û du zarok hatine şehîd xistin û 28 zarok birîndarin. Belê. Belê em bêjin niha divê derê em bêjin berxwedaniya jin di rewşeka çawa de ye divê? Aliyan jin di rewşekê çawa de wekî ku em dizanin wê derê de ji rêxistinbûyînekî ê kongresdar çawa di Rojavayê Kurdistanê de heye, di Helebê de jî xwe rêxistin kiriye. Heman demê saziyên girêdayê kongresdar ku xwe rêxistin kirine civak motîve kirin, civak ji bona ku bikaribin ev êrişên ku tên çawa parastina xwe bikin, hem çeper de hem jî nav millet de ji ber ku êrişên ê havanê ê obûsê bênaber vê derê de berdewam dibe. Mesela çawa bikaribin xwe biparêzin, bi kîjan rêbazê xwe biparêzin, heman demê hevdûra pêvajonê qaş kirin, çi dikarin hîn baştir bikin, çawa hîn xurtir bikaribin helwestênin tirsinîne tirşî heye. Milletê me wê derê de yani tu bin şerekî de bin bombardimanekî de dewrberî te dorpêçkiriye. Ji ber wê jî tirsekî jî heye. Rixmê ev kesên ku xwastin derkevin. Mesela bangewazî kirine duhûnê got heta saet sê millet ê ku dixwaze derkeve bila derkeve em ê êriş bikin. Milletê ku derketin jî niha esîrin destê wan de. Belê. Belê em bêjin di sala 2014 dema ferman serê zêdiya de hatî bi destê çeteyên Daeş. Em bêjin herî zêde tehdid li jina êzîdî hate kirin. Rastî tecawûz, firotîn, kirîn û firotîn hatin. Hema îro hejmareka zêde ya êzîdiya li Heleb jî heye.
ئەم بێژن تایبەت ژنێ نێزیدیە وێ دەرێ دەوێ ڕەوشێن وسادە چاواتە بگەرن ji bo careka dijî ew bûyerên got li şinga lêvserê jina êzîdî neyên taybet em bêjin jin çawa li yek xwedî derkevin. îro bangewazîyan ser kîjan esasiyet we mijarekî pir rast got li Helebê jî hejmarekî zêde milletê me ê ezîdî hene taybet wek jinên ezîdî wê derê de jî rêxistinkirinê wê derê de ji wek saziyekî xwe rêxistinkirinê û di nav kar û xebat û têkoşînê de jî cihê xwe digirin. Îro jî di Helebê de jî rastî jî millet rêxistinkirin ev şerê taybet ku dijmin bi sîlah çê dike û bi nûçeyan çê dike bi televizyona çê dike jin hevalên me jin yên vê derê bi rastî jî yekûyek û di nav vê milletê de ev zanebûyîn hêz dikin. Tiştê ku em dixwazin hem wekî jinekî êzîdî ku tarîxekî dîrokekî bi êşk û sed sala bîst û yekemîn de dîtin viya tu carî pêwîst e bîr nekin vona bîr nekin jî bikarbin baxivin bikarbin behs bikin ji ber qarşiyê me de ev cihadîstên heyî hemû heyî mübah dibînin ku êrişî me bikin taybet vek jinekî êzîdî ev ya bi her kesî zêdetir bi dengekî bilind pêwîst e bê gotin ji bo ku cîhan bibîze û bizanibin ku ev rêxistinkirinê bê rêxistinkerî bê ku em bikaribin viya rast şîrove bikin û em çi dixwazin eşkere nîşan nedin tu carî em nikarin hêvekî hêzekî esasî bên esas girtin ser vê esasî yek xwe rêxistinkirin di du jî beramberê vê hişmendiyê bi hemavayî dîwarên berxwedaniyê çêkirin ez vê bangewaziyê dikarim bikim. Belê. Belê gelek spas ji bo beşdarbûna te çalekvan Nopel Daxan Del gelek spas heke mîhvana me bûyî. Ez jî spasiya we dikim dema we bimîne xweş dem baş. Belê heval hadî em bêjin îro milletê êzîdiyê şingal karin çawa piştgirî bikin xeteriyet serê yanî milletê me wê derê em bêjin hemû pêk hatiye yanî qedera hema yek e hemû rastî êrişê tên. Niha rewşa ez de jî neweke beriye çawa neweke beriye mesela li Ewropa gelek çalekvanî me minedemeyên me însanî çêbûne dîplomasiya êzîdiya heta astekî çêbûye divê ew ê me li Ewropa wê li vir jî mesela diviya niha xelkê me li ser şara ava kolan van me dihere kirbane ev xwe ku me dengê nebitîne mesela êzîdî yan ji Kurdî wê derê jî ew ê kuştinê ne mesela çawa ku Elewî û Drûs hatine kuştin Kurdê Bisilman jî li wir miteeredî kuştinê ne. Adî êzîdî ji ber me got weke ol gelekî cida ye divî niha xelkê êzîdî ametin ne mesela ev rêxistina tajiye nizanim ev rêxistinên jinan e nizam çi diviya bê ferq û cida ye her yekî ku heta niha jî beşdarî sazî û tiştekî ne wê diviya çalakî çêkiribin di her komelgeh di her bajarok ji bo piştgirtiya êzîdiyên Rojavayê Kurdistanê xastan Helebê û Helebê Eşrefî û Şêx Mesûd bên hal kolanê van adî jî minedematê me hene gelekî çalekvanê me xurt li Ewropa hene Almanya û Amerîka û Fransa û Hollanda wan gelek însanê me hene û van tişta jî midî dohbela jî kiribûn yanî dezgehê wan hene evê wan hene dohbela kiribûn gotin ev xas êzîdî di xeteriyê de ne vê dengê yanî bi van şiklê hê bêtir em lê xwedî derkevin yanî niha miteeredî kuştinê ne mesela behs kir Belê hem mecliseka ruhaniya êzîdiya heye çima te niha ew bê deng e. çawa ez bêjim mamosta niha mijar hinekî ew mekarî min behsa meclisiya ruhanî bikin meclisa ruhanî tiştekî bi navê meclisa ruhanî nîne feqet hinek çend însanên navberê ku bi nava pedekê de ye bêjin bikin nekin ez am dilê geleka jî weka me pê çewtê wan êzîdiyor ma feqet nikan heta bersiv ji bayekî weke aştî koçirine ew nikan tiştekî bikin cihê rexnê û cihê daxiya weke xelkê me gotî gelekî rastî jî diviya meclisa ruhanî ji duh de di nava li vir tevgerê de be him jî li Ewropa û him jî bavê şêx û mîrê şêxa û nizanim civata ruhanî ji duh de di nava li vir tevgerê de bane ji Ewropa û nizamkî derê re bane û dibane
2000 عائله ازدیا لودر محاصره لودر بخوارن چاوکو 2014 فرمان شنگاله چه بو هاج عینی خود دوبارت که لحلبه بكمنا دست عمشات وحمزات وسلطان مراد ونظام شاه سليمان ونظام كي أفجي داعش شو فرق عن جدا غير نافس أبو قهر عندنا إنهم نظام نبانجوازي بكنا نكنش جفاتا روحاني وميري ازديار جبر أم بكن نكن حتى بهذا كبريارة وعندي اللي ما فقط وكا يزدي ما يشنغالي وكا أولداري ما يزدي شنغالي وكا جفا وكا جن كرهك درنگ مانا بنيرنا من درنگ مانا دوه كرهك همون نيرنا أبي خد أبى دركن هم سياسي وهم جي أولي هم جي سياسي الفي أبيدم درنگ مانا الفي يعني بشكل كي عاجل وزو يعني باركم بوبي درنجي خطر يزدي الودرة أم وانا يزدي بشكل كي بباريس مثلا ورده بجنام شرق قصدت كنت تشتكي بسانينا تشتكي بنافي قصدني الودرة بارستنا جوهرية بارستنا وانا حماية وانا يعني شخوا قلنا ودما حكومتها حكومتها انتقالية حكومة بمينة هر تشت سازي دولة قرتنو بمينة دوروي انتخابا بكن دوروي تشتكي صافي بكن بريارك بن إنها نوسا ده حكو تشتكي بنافي حكومتنا وزارة ما وزارتنا هم تركيا ميتو نظام قطر السعودية فلان بمان جبر وجارك هذه جبركو وقت من خلاص به أزد بجمع إزديما هم كربن رابن بجكرتيا خلقي ماي إزدي كرت فرقناكي هم بيقرا الودر برانك بيقرا جبهة كدنا قانون بخارنا وانيكا دهر عريضة محتاج منه بتشش ربازي وشوازي بين بجكرتيا عن بكن وكمش بالمش وهكذا بتشنو هكا تبحث كر مير الشيخ وجوات روحاني غيرك رابن وغيرك إزدي شنغال جي دسبيك رابن ودور جاو ويل أوروبا جي مش بيرناكن في أم وان إزديا في روشة نهيلن شاو 2014 نهيلن في أم جون بله بله گەلێک سپاسەکە میوانی مەبووی همجي كيف خوش منكو درف الدامة جارك قديم سلاف ورز خوش خلقي ماي برخودين حلا بيارت شينن هروساجي ام بيجنا خلقي ماي حلا بدلي مال قلويا هروساجي راستيجي ام قالكي شلون عاجز انكو روشا ازدي ور خطر يده وهمو كردي ورجي يعني ام جيفيت بيجن سباسيوت انكو درف الدامة بله گەلێک سپاس بله گۆدەرێن هێژا بە VOAم گەهشتن داویا بەرنامەی خۆ هەتا بەرنامە گیدی بمینە خۆشیارە خاتریەوە